Gulêya delal û şêrîn piştî şîvê ji dapîra xwe daxwaz kir ku dapîra wê jê re çîrokekî bêje û ew jî razê. Dapîra Gulê ew neşikand û jê re çîrokekî got. Got hebû qet tu nebû. Hebû carek dilê ji caran rihmel dê û bavê hazir û guhdaran. Got hebû kûçikekî reş. Gelek jêhatî û qirase bû. Navê wî Qero bû. Dema ku dibû havîn û bihar tu kes bi Qero nikaribû. Lê dema ku dibû payîz û zivistan Qero her birçî bû û her kesî jî pê dikaribû. Ji ber ku Qero tu carî amadekariya zivistanê nedikir. Dema ku baran û berf dibariya ew ji serma nexweş diket û her nexweş bû heta ku bibûna bihar. Dîsa rojek ji rojan bûbû zivistan. Berf bariya bû. Her der spî bû. Derve wekê cemedê bû. Qero ji serma dircifî. û Qero wê rojê soz da ku heke lê bibe havîn wê ji bo xwe xaniyekê ava bike û amadekariya payîz û zivistanê bike. Xwedê hate rehmê û dîsa bûbû bihar û her der bûbûn gul û kulîlk. Tav derketiye û her der gelek gelek xweş û geşe. Lê Qero dîsa bi keyf û eşqa xwe dinêre zivistan qet nakeve bîra wî. Ew sozê ku zivistanê dabû ji zû ve ji bîra kiribû jî tenê dixwar û vedixwar û radiza. Ma her car nabe ku demsal bihar û havîn be. Dem hat dîsa bû zivistan. Dîsa berf û bagerek mezin li dinyayê bûye mêvan. Qero dîsa li derve ji serma dircife û ji birçîna jî dike bimire. Ji xwe re dibêje heke min bihar û havînê amadekariya zivistanê bikira niha ez ned vî halî de bûm û mixabin Qero wê salê ji zivistanê dernakeve û dimire. Çîroka me çû nav daran rehmel dê û bavê guhdaran. O di vê navberê de Gulê dixewre diçe. Dapîra wê jî li hêfê davêje serê û ew jî diçe radizê. Dibe sibe. Di dema ku Gulê ji xewra dibe li çîroka dapîra xwe difikire û dibêje divê mirov ji bo pêşeroja xwe amadekariyê bike.